Serokê Amerîka Donald Trump nexwast bersiva rojnamevanan bidit li dema xwe amade dikit bo belavkirina belgeheka nihênî û tê de karbidestên bilindên Amerîka bi dijayetiya serokê xetabar biket. Koçka Spî û Ofîsa Lêkolîna Federal digel Wezareta Dada Amerîka rêk nakevin li ser belavkirina belgehekê ku tê de gotin hîrkariyên bizava Wezareta Dada Amerîka tê de ne bo çavdêrîkirina peywendiyên karbidestên kempêna hilbijartinên Serok Trump digel Rûsya. Serokê Civata Nûneran yê Komarî berevaniyê ji belavkirina belgeha nihênî diket û dibêjit merem ne armanckirina FBI ye yan Wezareta Dadê ye. Ev e ne tawanbarkirina binyad û sîstemê dadweriya me ye. Ev belgehe ne lîsta tawanbarkirina FBI yan Wezareta Dadê ye, yan dijî lêkolîna Mueller yan dozgerê giştî ye. Karbidestê berê yê FBI Robert Mueller serokatiya Komîta Lêkolînê li ser destêwerdana Rûsya di hilbijartinên serokatiya Amerîka diket û niha lêkolînê gehiştiye Koçka Spî. Demokrat dibêjin Rûsya nikare çi dijminkariyekê digel me biket eger em bi xwe ziyanê negehînne xwe. There is nothing Russia can do to us. Rûsya nikare çi digel me biket. Nikare gumanê li ser FBI ya Wezareta Dadê yan jî ragihandina Amerîka çêket eger em bi xwe wê nekeyin. Demokrat her wisa gumanê dêxine ser rastiyên di nav belgeha nihênî de. Niha me ji FBI zanî piştî wan derfet hebû belgehê bibînin ku ew belge zanyariyên şaş dide hene û dûr e ji rastiyan û belavkirina wê bo piştgiriya serokî ye. Serokê Komîta Dadê li Civata Nûneran piştgiriya belavkirina belgehên nihênî dikit û dibêjit mafê xelkê Amerîka derbarê vê pirsê bizanin û em tevaya dezgehê FBI xetabar nakin. Girîng e em tê bigihên FBI yekem dezgeh e di cîhanê de ku me diparêze. Kêşe ne di gel tevayiya FBIyan de ye lê di gel hindik karbidestên bilind de ye. Ofîsa Lêkolîna Federal FBI di raportekê de ragihand belavkirina belgeha nihênî cihê nîgeraniyê ye. Li dema Serok Donald Trump piştrast dikit kempêna hilbijartina wî çi peywendî bi Rûsye ve nebû. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.